Xweş be xwendekarên hêja, îro em dîsa bo re ne waneyeke erdnîgarî nû ji pirtûka refa heşt. Em gihane wana a dawî ji vê beşê ji pirtûkê bi giştî. Wana çû ji xwe me got wana sêyem bû ji beşa heftem, me got wana dawî ye lê biborînin. Ev wana çarem a dawî ye ji vê beşê û ji pirtûkê hemî. Ev wana dawî wana me jî lê parzemîneke nû ye, parzemîna a Entraktîka ye. Ka em bi hev re em vê parzemînê em nas bikin. Li cem me pêşî em cihê wê na nas bikin. Cihê wê nî erdnîgariyê di cîhanê de li kur e. Li cem me li herî başûr, başûrê cîhanê li vê de ye ev. Parzemîna Entaraktîkayê ana ji xwe me ji xwe re nexşeyekê zelaltir jî deynin. Lê li vê de tenê ji bo hûn cihê wê nas bikin li herî başûrî cîhanê cihê xwe digirin. Ev cihê wê nayê erdnîgariyê. Ji xwe dirêjbûna wê na di navbera xêzên pehnahiyê de ji a şîstî ta em bigên a dawî a notî li ji xwe li başûrî nîv qat birê. Ev ya cihê wê na. Cihê wê erdnîgarî û dirêjahiya wê na. Cihê wê na me got li başûrê cîhanê. Li başûrê cîhanê bi cih dibe. Dirêjahiya wê na me got navbera xêzê pehnahiyê ji a şêstî ta a notî ji xwe me got li başûrî nîv qat birê. Ev cihê wêna û dirêjahiya wêna bû. Sînorên wêna ji xwe ev parzemîna Antaraktîka dorpêçkirî ye bi okyanusa. Em bînin li vê de okyanusa Hindê ye, okyanusa Atlasê û li vê de jî okyanusa Aram. Ev ev okyanusa li derdora vê parzemînê, parzemîna Antaraktîka. Ev parzemîna Entaraktîka ye. Em karin dîsa sînorê wê na ji war bêjin li bakur wek em bînin li vê de ev Okyanusa Atlasê ye. Li cem me li rojhilatê wê na Okyanusa Hindê ye û li vê de jî li aliyê wê nî başûr li cem me Okyanusa Aram. Ev okyanusên ê dorpêçkirî ne dora parzemîna Entaraktîka. Ji xwe anha em rûbera wê na nas bikin. Li vê de ev parzemîna Entaraktîka parzemînek biçûk e. Ji hêla biçûkbûnê ve ji xwe a duyem e. Parzemîna duyem e piştî parzemîna Okyanûsyayê. Me got a herî biçûk di cîhanê di cem a Okyanûsyayê bû. A duyem ev parzemîna Entaraktîka tê. Rûbera wê na ji xwe nêzî 14 milyon kîlometr dame. 14 bêhnok dido. Ev rûbera wê nayê 14 bêhnok dido milyon kîlometr dan. Borînim. Li vir xwendekarên hêja em hin taybet taybetiyên ê vê parzemînê em nas bikin yan jî hin agahiyan li ser vê parzemînê. Li cem me Ev parzemîna hanê bi giştî em karin bêjin qeşa girtî yan jî em karin bêjin ji rûbera wê na 98 ji sedî ji rûbera wê na qeşa girtî ye. Ji xwe em karin bêjin di cîhanê de ev tê parzemîna a herî cemidî û zuha. Hin ciyayên ê qeşagirtî jî ji xwe li vê parzemînê hene. Pileya wê nî germahiyê zêdeyî sifrê dernakeve. Tim ev pila germahiyê di bin sifrê de ye. Parzemînek cemidî. Hin taybetmendiyê wê nî dijî ji xwe li vê de kanze lê peyda dibin, betrol lê peyda dibin. Lê xwendekarên hêja hîna ji xwe eveya bi dest nexistine. Çima? Wek me got ji ber me got me got parzemînek qeşagirtî ye li vê de astengî hene, pirsgirêk hene. Ji ber vê yekê hîna bi dest nexistine ev kanzayên ya û betrola lê. Li cem me ji xwe ew kanziyê lê weke sifir, weke zêr, weke hesin lê peyda dibe. Şênî di vê parzemînê de ji xwe şênî lê jiyan nakin lê tenê em karin bêjin kesên em bêjin nêzî 5000 kes lê hene ew kesên ji xwe ê şandiniyên ê ku ji welatên din serdana vê parzemînê dikin. Ê ku weke mîna mîna welatên ceme Nerwic, Brîtanya, Ferensa, Çîlî ev welatên ê ku şandiniyê xwe li vê de diçînin vê parzemînê tenê çi armanc jê çi ye? Tenê lîkolîn lîkolîn e. Yanî wek me got vê de mirov jinî lê jiyan nakin lê tenê ev ê ê lîkolînker, lîkolînvan û û ê zanyarên ê ku ji welatên di hatine serdana vê parzemînê. Li vê de jî xwendekarên hêja ji ber şînî û û lawirên bêjin tu şîniyê wilo lê tune ne û yan jî lawir tenê lawirên ê ku di avê de jiyan dikin li cem me lawirên ê herî giring li vê de cem me penguîn lê jiyan dikin. Ev hin agahiyên ê ku ser vê parzemîna Antarktîkayê. Xwendekarên hêja wana me li vir bi dawî bû. Ev wana a dawî bû ji ji pirtûka Refa Heşt, pirtûka erdnîgarî ya Refa Heşt. Ez bi hêvî me we sûd ji waneyên xwe girtibin û em serkeftinê ji we dixwazin bimînin di xêr û xweşiyê de.